Serokatiya Dadgeha Têhelçûna Navça Duhok ku ji bilî Dadgeha Duhokê neh dadgehên dîtir sinorê parêzgeha Duhokê bi xwe vedigirît, evro di kongreyekê rojnamevanî de amarên xwe yên giştî bo sala 2018 ragihandin ku di sala borî de pitirî 49,000 skala û daweyan hatine tomarkirin, ji wana jî 47,000 dawe hatine yeklakirin û yên dîtir jî mayne bo ev sal e. Li Serokayetiya Dadgeha Têhelçûna Navça Duhokê digel dadgehên dewrûberên wê yên vê salê ku ji dûy heyva ê 2018 heta 31 heyva 12 2018. Hejmara wan dawayên skala û dawayên hatine tomarkirin û hatine êklakirin li Serokayetiya Dadgeha Têhelçûna Navça Duhokê 49,576 dawa, ji wana 47,701 dawa hatine êklakirin û 1775 dawa mayne bo sala 2019. Sebaret jimara marebirînên hatine encamdan sala derbasbûyî de 11,000 bûyne. Di heman dem jî de jimara dawekariyên ji cidabûnê an ku talaq 1500 dawa bûyne ku nêzîkî 1000 dawayan êkla bûyne û ji cudabûn peyda bûye. Rêja an marebirînên hatine birêvebirin li Serokayetiya Dadgeha Têhelçûna Duhokê digel dadgehên bi ser wê ve ku giştî 11,467 marebirîn digel marebirînê derekî yek hatine birêvebirin. Berawirdî digel sala 2017 2017 10,303 dawa bûn an ku rêje zêdetir ya lê hatî. Amara taybet ya talaq û jêrcidabûnê li dadgeha barê kesayetî li Duhokê digel dadgehên dewrûberên wê ku giştî mecûtî 1509 dawa hatibûne tomarkirin ji wana bes 960 yê hatine êklakirin û 449 dawa yê hatine redkirin. Sala borî de 312 haletên kuştinê bi egerên cuda cuda li Duhokê rîdayne. Ji wana 235 regezê nêr û 77 regezê mê bûyne û jimara haletên kuştinê yên enqez jî 49 halet bûyne. An ku rêja kuştinê li Duhokê bo her heftiyekê haletek bûye. Ev amara kuştinê hemiya yani xwe vedigirîtin ew ê rûdanê trompêla ew ê ku kuştina ne enqest û her wesa ya xwe kuştinê bes yê enqest 41 haletin yê nêr û 8 halet yê mê ne ku ev ew in ew ê dibêjinê qetl el emd. طبعا همي بنا دوصاد چند مجموعة گوتی دوصاد و 35 نیر هفته و هفت یتمه. Amarên Serokatiya Dadgeha Têhelçûna Navça Duhok bo sala 2018 wê çendê dene diyarkirin ku berawird gel sala 2017 haletên marebirîn û ji cudabûn û kuştinê zêde bûyne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.